Ev deriye Sînorî yê yayla daxiyê ye di navbera Tirkiye û Sûriyê de. 16 jê zarok 34 koçberên Sûrî ku li Stenbolê dijiyan ji bo vegerin welatê xwe hatine deriye Sînorî yê li Hatayê ku derbasî Sûriyê bibin. 16 jê zarok 34 koçberên Sûrî ku li Stenbolê dijiyan ji bo vegerin welatê xwe hatine deriye Sînorî yê li Hatayê. Li deriyê Sînorî piştî ku karên wan ên fermî tên temam kirin, koçber derbasî herêmên dibin kontrola grûpên ser bi Tirkiye ve dibin. Köyümüze gidiyoruz. Orada elektrik işi yine devam. Em ved gerin gundê xwe. Ez ê dîsa karê elektrîkê bikim. Belkî ez cotkariyê jî bikim. Hêdî ku çi kar peyda bikim. Lê ez dixwazim pîşeya xwe berdewam bikim. Ev der jî deriyê Sînorîyê öncü pinareye li parêzgeha Kilîseya Bakurê Kurdistanê. Koçberên ku dixwazin vegerin Sûriyê ji Stenbolê bi otobûsên şaredariyan bo deriyên Sînorî tên veguhestin û hemû pêwîstiyên wan tên dabînkirin. Afrin'de Allah izniyle Xwedê destûrê bide ez li Efrînê dukaneke sebzeyan bikim. Belkî em bi mirovan û hejaran re bibin alîkar. Li gor Wezareta Navxweya Tirkiye 3.700.000 bi statiya parastina demkî û 321.000 jî bi statiya parastina navdewletî bi tevahî 4.200.000 koçberên Sûrî û welatî dijîn. Ji wan jî zêde 393.000 nasnameya Tirkiye wergirtine. Wezîrê Navxweyê Tirkiye Süleyman Soylu nehê hezîrana 2022 ragihand. Heta îro 505.000 koçber bi daxwaza xwe vegeriyana welatê xwe û 331.839 koçber jî hatine dersînor kirin.